Nerê çıkartayım Ahmet yetişti. Alîkarê şaredariyê dikiriye şanoyê. Şeva ku ewrên avkêr di asîmana çavên te de kon vegirtin, min bi bîr bîne. Ez ê di bin sîwana dilê te de razayî bim. Serê çend Zerîfa û Elîşêran di bazara xiyaneta xwe de tê bifiroşî. Reyber, dûr be! Gulên ku di hewşa te de bibişkivin ji bilî xiyanetê tu bînê nade. Lo bêhna xiyanetê tê. Bêhna xiyanetê tê. Ev der Kurdistan e. Warê ku xiyanet lê bê naletkirin. Xêr hatine. Saxî nav. Merhaba. Baş e. Xêr hatine. Baş e. Niçavana baş e. Merhaba. Xêr hatine. Mamoste got sariş Kurdistan. ولا زبوت مامۆستا حەزبەی من ez ê enyayê maçgol kema. Em dirên. Em li te digerî. Mamoste buradan ez dibînim alî ne? Em xwendina helbestekê dest pê bikê. Ez? Erê. Baş e. Piştre em ê em bikin. Tamam. Di paşila min de kilamên bêdeng, di dest min de tembûr, bi teyr û tilûr wek bayê mezra botan, dil û dil digerim li dû hêvî çar strêkan. Helbestê dirêj pir fere ye, her tişt dikanî tê de bibêjî, armanc pir fere ye, ama çarînê de bellî ye yanî tu dixwazî çi bibêjî. Ji bo wî min teng girtiye çarîn. Heta nika ez bêm yanî wî dema dawî de kesî jî bi kurdî çarîn nenivîsiye. Ev jî yekî bala min kişand ji bo wî çarîn ser çarîn mam. Yanî piranî dirêj dinivîsin. Çarîn jî ew heye yanî di wêjeyê me de cîkî pir girîng digirî. Çarîn yan jî du hevok. Du hevok hekî zor e, gelek zor e du hevok. Du hevokan de merî romana xwe bimînî zimî yanî pir zor e. Ama ku yê dirêj re dikanî yanî romana xwe bînî zimî, fikrê xwe bînî zimî. Ji bo wî çarîn. Erdê Dersîm, erdê ma wo, duşmenê ma hezar sayo. Ka, ka li ku derê man ew rojên ku li ber stêrka hêviyên ronayîdar min kenê xwe yê qunavgirtî bi helbesta şevbiharên te dinexşand. Ez dizanim êdî ew ê bê awaz bimînin xewnên te yên rengkovan û xatirxwestineke reşxemgîn bi awayekî derbeker ew ê car bi car bê hêrandin di çavxumarî ya deryaya dilê min de. Keş tavuk rastiyê keno. Îsala ke çi vero bibarek. İnşallah geçer. Ulan çok can Ben garibe kazanı da yürü rağmen. Bakın ben Adana'da oturuyorum. Her birimiz hikaye hikaye bak 90 üstünde ben. İnşallah, inşallah kanuna kemar düzgün. Düzgün ne kadar göre. Düzgün. Yapın yapın. O şey barış.